Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama ol û jiyan dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema cî û qedrê bav li gorî ola Îslamê. Ji bo xatirê em nas bikin ola Îslamê çiqa guhdan daye qedrê bav û mirov çawa di riya bav de xwe nêzîkî Xuda bike û cihê bav li gorî ola Îslamê çi ye û gelek pirsin giranbuha, rengîn di mijara me de hene. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Mele Silêman Ehmed, cîgerê Kongera Îslama Demokratî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî Seydayê Mele Silêman, tu bi xêr hatî bernama me. Kêfxweş in dît dawa û heta wel cemaet sax û seyda. Em jî îro gelkî kêfxweş in ku tu li me bûye mêvan û mijarek giranbuhaye di derhema qedrê dê û qedrê bav li gorî ola Îslamê. Ji xwe di xeleka çûnî de jî em li ser razîbûna dê û bava li gorî ola Îslamê em wek gotî me bi hev re behr kir. Lê îro mijara me li ser cî û qedrê bav li gorî ola Îslamê ye. Razîbûna dê û bava cihê wê di ola Îslamê de çi ye Seyda Kerem bik. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fıkhan fi'd-din ve rzuqna el-ikhlasa fi'l-a'mali ve'l-aqwal ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike's-salihin. Destpêkê em şukra we dikin Seyda û ev qenata mubarek û pîroz ser vê xeleka han. Taban te pirsek kir yanî li gor meselen cihê dê û bav li cem Xwedê Teala. Bi rastî jî ku em vegerin Qur'ana pîroz, Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de xuya kirin cihê dê û bav çi qeyseyî li ba Xwedê Teala bilind e, meqamê wan bilind e, derecatê wan bilind e. Ji ber vî yekî em dinerin çi qeyse Xwedê Teala behsa zatê xwe kirî ji aliyê meselen şukur, Xwedê Teala di cî de behsa dê û bav jî kirî. Wek ayeta pîroz dibêje Enişkur lî we lî walîdeyk. Ayetek din jî dibêje We qeda rabbuke ella te'budû illa iyyah we bil walîdeynî ihsana. Gelek ayet hene, qisset hene meselen di sureta Qur'ana pîroz ewaya tekîd dike ser ciyê dê û bav û ino însan lazim qedrê dê û bavê xwe nas bike. Ne qedrê wan ji aliyê ku wella here pere bid wan yan zaçi na na ne ev merselî merselak menewî merselak xwedayî ji ber ku însanê ji dê û bavê xwe re ne qenc bi ne baş bi li gor hedîsê pêxember aleyhî selatu weselam ayatê Qur'ana pîroz Giş tekîd dike ino ev însanê ê ku ji dê û bavê xwe re neqenc e, evaya însanekî xêr tê de tune yî û li cem Xwedê Teala însanekî Xwedê Teala jê nerazî yî. Xwedê Teala jê nerazî yî. Pêxember aleyhîsselatu weselam gelek hedîs tekîd kirî gotî Uqûqul walîdeyn min ekberil kebair yanî gunehê herî mezin ku însan ne baş bi bi aliyê dê û bavê xwe. Pêxember aleyhî selat we selam gelek hedîs hatî gotin ser zimanê Pêxember aleyhî selat we selam hatî neqilkirin inu însanê bi dê û bavê xwe re ne qenc bi ne baş bi ew însan ciyî cehennemê sîna. Belê rast e. Bi rastî em nerin çi xelekin bi vî awayî çêdibên dema ku em dikevin mijarê birrul walîdeyn yanî razîbûna dê û bava de. Pirê cara em bêhtirî em hewl didin milê dê û tu dinerê jî milê seyda. Seydayê me û ulemayê me dema derdikevin ser menbera an di riya televîzyona de dibêjin dê û dê û dê. Ji xwe piştgiriya wan nake hedîsa pêxember e silavin Xuda lê dema ew ê golê pirsî kir lê pirsîn kir ji pêxember men ehequ nasî bî husnî sehabetî sê cara dibê ummik cara çara dibê abak. Lê belê em dixwazin îro xelaka me di derhema bav de be. Ti karî ji me re hinekî li ser cihê bav û qedrê bav li gorî ola îslamê ji me re wek gotî şîrove bike. Taban Seyda wek te got ino timî wexta em behsa meselen bir el walîdên dike gelek em tekîd dikin ji aliyê dê. Bi rastî jî evaya yanî ne em tekîd dikin Xwedê Teala tekîd kirî di Qurana pîroz gelek cara behsa dê bi xwe kirî wek Hezretê Îsa wexta dibêje ve berrem bî walîdetî ve lem yec'alnî cebbaran şeqîyya. Di vir de çima ulema dibêjin gelek behsa dê tê hat yanî tê ser ziman? Lano dê bi rastî jî te'b gelek dibînin ji aliyê heml, wiladet, terbiyet. Bi xwe jî gotinek heye dibê El ummu medresetun îza a'dadteha a'dadte şe'ben tayyibel a'raqî. Lê belê wexta em behsa dê jî dikin ne me'na ew iştixalî in wela bav em wî didin alîkî na. Çi cara di Qur'ana pîroz behsa dê û bav hatî gotin bi hevdû re walîdey, walîdeyk, bilwalîdeyn. Evaya mana wê çi in û dê û bav cihê wan li ba Xwedê Teala yek e. Lê belê wek dibê îtîbaratin hene histe meselen ku Pêxember aleyhî selatû weselam dema ku ew sehabî hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam pirsek ji Pêxember kir Got ya Resûlallah men ewlen nas bi husnî sehabetî. Yanî ê got meselen lazim ez bêtir pê re bimeşim, ez lê miqate bim, elaqatê min bêtir lazim pê re kî bi. Rabû Pêxember aleyhî selatu weselam cewaba wî da got ummuka, diya te. Dîsa ji Pêxember pirs kir got ummuka, diya te. Yanî sê cara Pêxember jê re got diya te, a talî Pêxember aleyhî selatu weselam got thumme ebak. Çima hikmet çi? Hikmet hingî dê yanî te'det bîne heta ku ev zarok yanî radibe wek dibê temyîz dike. Lê belê bav jî ewqa qedr û qîmet dîn û ol û şerîet Xwedê Teala Pêxember aleyhisselam dayê. Bav jî çima? Ez karim yanî di vir de seyda ez tişkî bêjim lazim em xweş ser bisikinin. Îro ro ku însanekî meselen bi mero qenciyekî bike, meselen alîkarî pêr bike, çi însan meselen tiştê ku lazim ev însan lê vegerîn çi yê? Qencî, ne wilo. Evaya wexta însan wilo bi em bêjin ev însan meselen însanekî xwedî exlaq e. Lê belê sîfeta herî nebaş di însan de ew însanê ku qencî ji bîr bike. Ew însanê ku fedla însanekî lê hebû û ji bîre kir. Çilo wexta xwediyê vî fedlê bav bi meselen. Ew bav ê ku ewqa te'b û eziyet dî li ber zarokê xwe. Ew bav ê ku gelek cara meselen xwe mehrûm kirî belkî ji xwarin, ji vexwarin, çek, tiştê ku îhtiyacatê însan hebin gelek cara ew avêtî gotî bera zarokê me. Gelek cara ew belkî ketî li ber xeterê jî li ber meselen çî zarokî. Madam bavê me, bi îtîbar em behsa ana bav yanî wek dibê bi şeklekî xas dikin, madam bavê me ewqa te'b û eziyet dîtî li ber me ne lazim a qenciya bavê em ez lê vegerîm bi qencî. Ji ber wilo Xwedê Teala di Quran jî dibêje enişkur lî welî walîdeyk yek ji wan walîdeyn kî yî bav e. Pêxember aleyhi salatu weselam hedîsek dibêje la yeşkurillah men la yeşkurin nas. Dibêje Pêxember aleyhi salatu weselam însanê ku fedla alemê ji bîr bike meselen qenciya wan ji bîr bike evaya ti carî şukra Xwedê Teala jî nake. Em jî dibêjin însanê ku fedla bavê xwe ji bîr bike yan tekebûrê ser bavê xwe carekî bike yan meselen bavî bû bi emir mezin bavî ne wek berê ne însanekî meselen ser xwe yê xort e meselen îro ro bav meselen bûyî bi emir mezin nema guh dide bavê xwe ev însanekî nankor e ev însanekî şukra Xwedê Teala ti carî nake. Fedla bav ji kîjan alî Xwedê Teala dayî xuya kirin? Bav yanî a yekemîn a yekemîn ser vî kurkî disekine. Terbiya wî dike, telîm dike. Bi talî ev însanê got terbiye û telîm û adab û exlaq ji bavê xwe girt wê bibe însanekî nacih di civaka xwe di mujtemeyê xwe. Ji ber wilo em dibînin Pêxember eleyhîsselatu weselam dema ku behsa bav jî kirî ji me re gotî bav deriyê cennetê ê herî wek dibê nêvî. Ew hedîs pêxember çi dibêje? Dibêje eleyhîsselatu weselam El ebu ewsatu ebwabil cenne fe in şi'te fead'i zalikel bab ew ihfazhu. Dibêje ey însan bavê te deriyê cennetê ye. Tu dixwaze tu vî derî bigire û tu bikevî cennetê, tu dixwaze tu vî deriyê han winda bike. Ji dest xwe berdê. Çilo ev însan ev derî winda dike? Dema ku li bavê xwe nemiqate be. Îro roj gelek em meşakil dibînin civakê seyda. Mersela bav yanî tesewwer carek yek yanî ev iştegalî ji min hate gotin. Yek ji min got got wella meselen kurkê min îro Piştî li mêje ew li camî bû jî. Got mir diştexil teban digiriya bi rastî jî. Xalo apo tu çima digirî? Got wela kurkê min bi mir iştexilî dibêje me kînga tê werim min got wela şixulê me got bine va saet yek e 1:30 tu ne li malê ez ê derî bigirim. Xwarin ji te tune yî. Meqûl ev insan ji insanekî dibêje ev iştexalî. Dev ji mersela dê û bav biqe. Ev meqûl e Insanekî ji insan wilo jî dibêje go bi hacetî wî bi. Îca çilo go bav bi. Taban di vir de em tişkî dibêjin yanî bav lazim terkîz bike ser çi? Li zarokê xwe. Terkîz bike ser terbiye û exlaq dîn. Ji bo ev kurik sibe kirî bavê xwe derkeve. Muqabilî teba bavê xwe nas bike, qedrê bavê xwe nas bike. Evaya timî em yanî ji bavar dibêjin ne bibin sebeb ku ev kurik rojek ji roja aq bibe yan tedel we bike. Ji destpêkê ewiliya ev kurik çêdibe ew terbiye û exlaq bidinê de ji bo sibe hûn ev semerehan jê bibîne li we miqate be. Ji ber wilo Pêxember eleyhî selat weselam di hedîsekî din jî dibêje ji bo em qedrê bav xweş nas bikin û ino ev însan li bavê xwe miqate be ti carî ştexaliyê eşk, xeberê nebaş, gotinê nebaş yanî Seydayê min ev ayeta pîroz dema go Xwedê Teala dibêje ji di ayeta pîroz dibê wela tequl lehuma uffin. Newlo. Di vir de ulema dibêjin dibê heger gotinek ji ev ştexaliyê of çi xweysa hinek hene meselen ji dê û bavê xwe re dibêjin of of of. Em vala ne tu ji min dibêjin za filan tiştî bik her filan tiştî ma ez vala me hezar şixulê me heyî hevalê me hene niza çi mubarayat niza çi hezar hecet me ji xwe derdixîn. Ev gotina of ulema dibêjin dibê heger gotinek ji ev gotin yanî wilo Tesîra wê heyî jê biçûktir hebana, ne biçûktir yanî mezintir hebana, Xwedê Teala anîbe lê belê ev gotinê herî yanî gotinekî ne baş e, heta Xwedê Teala ji me dayî xwe ke hayê we ji we hebe, ev gotin hûn ji dê yan ji bav re bêjin. Bav gelek belkî pêşiya wî tê gotin ev ev ştexalî ye. Çima gelek elaqat di nav kurik û bav heyî. Çûn, hatin, şixul, belkî dê ne wilo be ji aliyê malî, lê belê tiştê xaricî ji derve bav û kurik e. Ji ber wilo bera ev zarok li bavê xwe miqate be. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsek dibêje, Ridallah fî ridal walid we ghadabullah fî ghadabil walid ew kema qale nebî sallallahu aleyhî weselem. Mana ev gotin pêxember ji me re dibêje, Diştegalî. Dibê tu dixwazî Xwedê Teala ji te razî be, bera bavê te ji te razî be. Û tu dixwazî Xwedê Teala ji te nerazî be, dema got tu bavê xwe aciz dike. Tu dilê bavê xwe dêrî, tu bavê. Seydayê min, ez ayetin hene, ez dixwazim ji seydayê xwe re bêjim. Keremek seyda. Yanî Hezretê Îbrahîm aleyhisselam. Îbrahîm nebîkî resûl ji ulîl ezm e. Li gor Quran hatî gotin bavê Îbrahîm Aleyhisselam ne musilman bû. Taban hinek tefsîr dibêjin bav yanî wexta dibêjî ya ebetî ew amî wî ew yanî ew jî nerînek lê belê li gor yanî tefsîr hatî dibêjin bavî wî. Bavî ne musilman. Biner çi hîwar di neqeba Hezretê Îbrahîm aleyhisselam û bavê xwe çêd me. Eno bavî ne musilman bû. Bavî îbadeta pût û esnama dikir. Lazim Îbrahîm wilo bi rengekî eşk. Iştegalî jêr gotiba, axaftin jêr gotiba. Veger Quran meselen bina bala xwe bid seyda çi dibêje ji bavê xwe. Destpêkê dibêje ya ebetî. Ev gotina ya ebetî mana wê çi seyda? Hezkirin e, mewedet e, mehebet e. Ji edebê ye. Ji edebê ya ebetî. Ya ebetî. Tamam? Ya ebetî lime te'budu ma la yesma we la yubsir. Wilo ya yanî baba tu çima berê xwe dayî ev pût û esnam kivir in. Dev ji wan biqer. Yani gotinê xweş jê re got ya ebetî destpêkê. Dîsa jê re dibêje ya ebetî innî qed caenî min el ilm ma lem ye'tike. Wehî rîsalet Xwedê Teala ji min şandî ez ji te re dibêjim ez naxwazim tu bikeve agirê cehennemê. Ez dixwazim ez te xilas kim. Dîsa jê re dibêje ya ebetî innî exafu en yemesseke ezabun min er-Rehman. Fetekûne lişşeytanî welîye. Ev gotina û nîqaş û hîwar di neqeba Îbrahîm û bavê xwe ebeden gotinek nexweş û xeberek nexweş ji bavê xwe re gotiye. Xeberkê ne di rê de ne daye rûyê bavê xwe. Çênabe bi xwe nebî Resûl ji ulul ezm nas dike û ev gotinê eşq çênabe meriv ji bavê xwe re bêje. Heta ku bavê min ne li gor dîn û ola min bi xwe pêxember Xwedê Teala ev jî dibêje di Qur'ana pîroz. Meselen veger wexta nîqaş çêbû di neqeba bavê Îbrahîm aleyhîsselam û Îbrahîm yanî di neqeba bav û kurik. Bavê Hezretê Îbrahîm çi jê re got? Xeberekî eşq û wilo yanî îştixaliyek nexweş jê jê re got Eraxibun ente an alîhetî ya Îbrahîm? Te çima berê xwe dayî yanî tu nema îbadeta van esnama û pûta dike? Te berê xwe dayî yek jêr tu jêr bêjê xwedayî û yek riza çi te ev ştexalî ji ku anî Eraxibun ente an aliyetî ya Îbrahîm leîn lem tentehî leercumenneke wehcurnî melîye maa kullî zalike yanî tev ev gotinê eşq jê re got çi jê re got Îbrahîm aleyhîsselam got selamun aleyk seestagfiru leke rabbî innehu kane bî hefîya Seyda dizanin Pêxember aleyhîsselam yanî hedîsek bi xwe yanî em dixwazin ew jî bînin ziman Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Dibê însanê ku bi çavekî eşk, bi çav nerîna çava ha, li bavê xwe yan li diya xwe binere, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje evaya însanekî aqil. Hedîs e. Ew kesê ku wilo awira davê ji bavê xwe. Ev bav îro bi hacetê ev nerîna û çavê te ev ê wilo bi rehmet û bi dilovanî. Seydayê min îro ro bav bi hesretê gotinê xweş ji kurkê xwe yî. Îro ro bav bi hesretê ştexaliyê xweş nîqaş û hîwar. Tu dibîne ev kurik tê malê belkî bi alemê giş diştaxil û diaxiv û telîfon û nizaçê û elaqatî wî xweş bi alem giş. Tê ba malê li ber bavê xwe rûdinê belkî 24 saet gotinek jê re dibêje. Em taban em halatin dibêjin. Ne bi şekil yanî em dibêjin alem gişlûn. Yanî halatin wilo çêbûn civaka me civaka me ji vê pirsgirêkê vala nabe. Erê. Çima ya bo tu bi alemê giş diştaxile tu bi hevalê xwe re diştaxile çima bavê te bi hesretê ştexaliyê ştexaliyek xweş. Me ne guneh bavê te miqabilê gotinek xweş jê re nabêje. Lazim ev kurik eslen go go bilfiil dixwaze razîbûna Xwedê Teala û qedrê dê û bavê xwe bide, bi xwe ew fedla wan ti carî însan nikare li wan vegerîne. Evaya gerek em nas bikin. Însan go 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 xwe bimrîne jî li ber dê û bavê xwe ebeden nikare fedla dê û bavê xwe li wan vegerîne. Ji ber vî yekî em dibêjin xort, keçik bi li malê li bavê xwe miqate bin. Ew li hêviyê îştixalê xwe ji we ne. Nerîna xweş bi çavê rehm û dilovanî li wan biner. Tu derket ji malê maçî destê wî bik û serî wî û nigî wî jî bik. Û hakeze dê jî. Tu hate malê belkî bavê te ji te aciz gotinek nebaş te hay te ji te hebe ebeden. Xwedê Teala dibêje wela tequl lehuma uffin. Şêx Şe'rawî wilo Rehma Xwedê lê Rehma Xwedê lê be îştixaliyek xweş dibê dibê. Kêfa min gelkî jêr dihat. Erê dibê bav wexta digihê meselen bi emr mezin. Belkî ew nan jêr bînî yan meselen qedehek av yan dew yan tu jêr bîn belkî wilo destî wî dir'ile û ji destî wî bikeve. Meselen ser çekî wî. Got zan tê çi bike? Got însanê wilo baqil. Got bera berê xwe bid ew kirasî û bi zimanê xwe bixwe ew xwarinê ket. Bera jê aciz nebe o destê te tu xurifî niza tu çi dike? Mero ev ştexalî ji bavê xwe re bêje. Însanekî adî tu nikare ev tişteqanî. Çiro bavê te ewqa te'b û eziyet li ber te dîtin. Tu xurifî tu niza çî tu nexweş ho hoş te. Dibê tu dixwazî wilo kêfxweşî têx dilê bavê xwe ji bo aciz nebe. Leeno ew ana dibê ana wê aciz be. Ji bo ev tişt dilî çênebe got berê xwe bid kirasî û bix û dibê wilo her maçî serî wî bik û ştexa heneka pêr bik ji bo dilî wî nemîne. Nebê wella kurkê min meeliqîne ez nema karim tişkî bikim. Tu biçûk bû dê û bavê te te paqij dikirin û bi kêfxweşî. Nebêj wella ez ana li wan miqate me, erê tu li wan miqate bî bes belkî tu dibêje kînga Xwedê Teala rehmekê li wan bike bimirin. Ji ber wilo pêxember çima dibêje Ebghûnî fî duafaikum. Duafa kî ne? Zarok daîf in. Meselen dê bav digihê emrek evê xityar, yetîm. Hingî Xwedê Teala li ser wan sekin, Xwedê Teala li cem wan e, rehma Xwedê Teala li cem wan. Tu çi qeyse li wan miqate bi, tu bi karê wan rabibi, tu xizmeta wan dike, bi dilekî wilo yanî bi xweşî tu xizmeta wan dike, nas bike Xwedê Teala ewqa rehmê li te dadixe û li te miqate bijî. Rast e te behsa Seyîdna Îbrahîm aleyhî we ale nebîna efdal selatî we selam û te behsa danûstandina wî bê çilo wilo bi edeb, bi gotinê xweş dema ku bavê xwe re dişexilî peyvê xwe dineqandin wilo bi hemd da ku dilê bavê wî ji gotinê wî neşkê yan jî dilê bavê xwe nehêlê û tu nerî pêvî ku bavê wî wek gotî şêrîk ji xwe dêr çêdikirin, çû bejna xwe ji pût û selema re ditewand û ew mezin dikirin dixistin asa haşa lillah dixistin asa xwedayî de û pêvî ku Îbrahîm wek gotanî ziman ji wa pêxemberî ulîl'izm bû aleyhî û ala nebîna efdal selatî weselam dema ku bi bavê xwe dişexilî Tu dinerî wilo bi edeb û gotinê xweş dişexilî. Hî hedîsekê dibêje birru abaakum tebirrukum ebnaukum. Lê wilo ane tu wilo dişexilî seydayê me ez bi xem û xeyala xwe vedigeriyam. Danûsandina Seyidna Îbrahîm û Seyidna Îsmaîl kurê Seyidna Îbrahîm aleyhîmeselam te bala xwe dayê min e pêvî ku bavî gawir bû û qîma xwe bi ola Seyidna Îbrahîm Çilo Xwedê Teala Îsmaîl jê re sixurand. Jê sixurand bi edeb. Îca ew çi bû Seyda? Yanî jêr gotibû tedî xewn bû. Lê belê xewnê enbiya û murselîn e wehyî ji ba Xwedê Teala. Ino her kurkê xwe serî jêk bigurîn. Û hat ji kurê ji kurê xwe re got û emrî li gor mufesîn dibêje bê şixulê 13 sal bû hinek dibêjin 14 sal yanî xort ciwan e ewrê emrê xwe jê re got ez wilo wilo min dîtî ez dixwazim te bigurînim. Innî ara fil menamî ennî ezbehuk. Bera ana bavek ji kurkê xwe re wilo bêje. Ê bi her ya. Yani seyda em tiştin dibînim rastî gelek mero dêşê yani. İbrahim ji İsmail ev ştegalî dibêje. Innî ara fil menamî ennî ezbehuk. Cewaba İsmail dicî de neket niqaşê. Nefikirî. Neket go baba yani meqûl e ev xewn e belkî yani te tişna yani dîtî yani ev jî îtîbar dike wehî nîqaş in wek dibê meşrû kurik hîwar bavê xwe wê bike. Baba ev aya tiştekî xwedayî bera jê re got ba û ew şteqan ebeden gotinek jî ji devî derneket. Çi jê re got go ya ebetî fe'el me tu'mer. Ev aya tiştekî xwedayî hatiye ser te, tiştê Xwedê Teala ji te xwestî pêk bîn. Setecidunî înşaallahu mine's-sabirîn. Îca a tu nas dikî Seyda wexta wî bir got baba serê min deyn erdê tu li min nener bera kêra te tûj bi yanî wek dibê tehyî cew ji bo dilê bavê xwe neşkê. Li xwe lend nerî ebeden. Bavê xwe dibû arîkar, rê naşî bavê xwe dida got bavî emrê xwedayî ya got xew de dîtiye bi kar bîne. Bes ji bo çi Seyda ji bo dilê bavî nemîne, dilê bavî xweş be. Ev hemma Îsmaîl ew bû, xemma wî ew bû. Ino bavê me aciz nebe. Di wê lehza hat. Wexta wilo bû Xwedê Teala fîdaeke jêr şand. Çawa got anî di civakê de tu nerî îro ro dema ku bav ji qerema dikevê wilo dibê wek şermekî di wê malê de yanî ba kur îca ji ber fedî dikin tu nerî ne bi kêfa xwe re beno ji qerema ketiye wî dixine odakê wilo belkî şibakê wê jî nînin me bi çava dîtiye yanî em kurê civakê ne têm nerê wî bavîn odakê merşikê cilikê jêr raxin. Û nan û avayî deynin ber yanî civaka wî namîne dema îce go hetanî go xwe teala emanetê xwe bisînê wilo di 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 kitêbê me yî wek gotî di kitêbê me de me sadatê xwe ji ulemayê xwe me me zimanê wan seh kiriye dibê carekê baviyekî ji qerema ketiye hevjîna wî gotiye wela qîma min nayê ev însanaya di mala me de be û zêdî wî kurî nîne yanî wî herê La hewle wela quwete illa billah. Dibê wela êvarkê ew xistiye zembîlekê de û li milê xwe kiriye bavê xwe bibê bavijê. Kurê wî jî wek got te anî ziman 12 salî ye li bavê xwe ban bavê xwe kir yabo yabo got çi? Got dema got te bavê xwe avêt wê zembîlê tu bi xwe re vegerîne ha. Tu zembîlê li dûv xwe nehêlê. Evî kur jî li li kurê xwe meyzand. Ya ev ketî ez wek gotiye ez ê çim bavê xwe bavêjim ev ji min re zembîl. Gotiye, ma te ji min re negot çima yabo? Got hema çima? Got ji bo çend salkî tu tê got ez ketim emrê te û tu jî ket emrê kalkê min de ez jî te bi wê zembîlê bavêjim. Aha. Ê jî wek yekî qehfîla dakevê. Wek yekî qehfîla dakevê vegeriya ê jî li bavê xwe xwedî derket ji kurê xwe yê biçûçik aqil girt. Lê belê Razîbûna bav li gorî ola Îslamê ark e an ferd e? Dema ku însan li bavê xwe xwedî derkeve. Seydayê min razîbûna dê û bav teban ferd e. Ferdek ji ba Xwedê Teala. Xwedê Teala çi dibêje? Dibê weqada rabbuke ella te'budu illa iyyah we bil walideyni ihsana. Ev gotina weqada ev gotin li gor tefsîr, li gor ilmê usûl fiqh Dibê evaya sîxeta herî giran ji aliyê wucûb e. Te dî tiştê wacib hukmekî şer'î evaya em jê dibêjin wacib. Sîxetê ev wacib hen yanî gotinê wan ji bo ez nas bikim no ev tişt wacib e. Ew sîxet yek ji wan çi jê dibêjin emr e. Wexta ji te dibêjin ev tişt bik eqîmus sala ferd e. Lê belê gotina herî giran ji wana ev gotin weqada rabbuke yanî evaya hukmekî xwedayî. Çilo ana yanî wek dibê bê teşbîh hukmê qadî ne nafiz e. Îca çilo ehkemil hakimîn Rabbil alemîn. Û neam billah. Ji ber vî yekî bera kes nebêje no tiştekî ku ez bi xizmeta dê û bavê xwe bikim yanî tiştekî wek dibê yanî wek dibê barek li ser milê me ez ê bavêjim ya tiştekî wilo tetewî na ev ferd e xizmeta dê û bav xer carekî go go navî çi bû ez bêjim Hezretî Umer bû Ibn Abbas yek ji wan eshabe radiyallahu teala anhum cemî'an yek li herem bû diya xwe yan bavê xwe li ser milê xwe re hiştibû tewaf dikir hate cem Hezretê Ibn Abbas gote wî go go ev bû heft car ez tewaf dikim û min ser piştê xwe diya xwe yan bavê xwe re hiştî heqê diya xwe vegerand go heyran wela telqa min telaqatiye ew êşa go qolincek qolincek qasî qolincekê ne heqê dê û bav yanî ferd e ku ev însan xizmeta dê newlo dişcemel şerîet dibêje wacib ala al-ebna i'faf al-aba ev yek a di du asya dibêje nefeqeta bav ser kurik wacib e. Wacib e ser wî înfaq bike. Ji ber wilo çênabe wela wê bêje ez ê herim zeke bidê me. Tê çilo zeke bidi bavê xwe? Ne bavê te yî, tu mecbûr ser wî înfaq bike. Ne minnet e. Tê her ji birayê xwe re dê bêje bê yaxî ma ez çi xweyse pere didim bera hûn jî. Bera ev tişt para te be, ev tiştekî yanî wek dibê hûn dixwazin jê baz din hema her yek dibêje bera mesuliyeta mesrûfa bavê min yan diya min li ser filan kes be filan kes be yanî ev tiştekî ne baş e ebeden. Ji ber wilo em dibêjin, ne em dibêjin, Xwedê Teala dibêje, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, ev go yanî xizmeta dê û bav go razîbûna wan tiştekî ferd Xwedê Teala ferd kiriye. Heta we gotanî ziman jî seyda yanî dema go go bav digihê emrekî nema karê bixebitê, nema karê karekî bikê, wacib e ji arkê kurike go bavê xwe têr bike. Birîka wî tijî bike, wî bi hacetê kesekî nehêle. Taban li gor qeweta xwe îro roj tê tu dişuxile, tu tu pêwîstiyê bavê xwe temama çareser bike, tu bavê xwe bi hacet bi hacetê bi al tiştekî ve nehêle. Heta jî li kitêbê me yî şerîetê tu temaşe dike dema ku em tên dergahê mijara hecê. Hecul beyti men ista îleyhî sebîle. Dibê dema ku ji însanekî neyê û pêr wek gotiye nefeqa hecê, perê hecê pêr nîne li ser wî ne wacib e. Dibê hege kurê wî xwe da ber heca wî û ya bes te bişînim hecê dibê ne wacib e bav biwafiqînê. Lewra çima a kurik dibê minet. Dibê minet. Dibê cihê minetiyê. Wê guhê seyda kerr bikê. Wê herê di civakê de guhê civakê kerr bikê. Bigê kûdê wê bêjê ya min wê salê bavê xwe şiyand hecê ma xêra wê çilo ye. Berî çend salan min bavê xwe şiyand hecê. Bi nizam yanî ma ku hema bavê ku dibêjê heca te serê te bixwe te bavê xwe di bin mineta de şewitand. Lê belê seyda me diva ku em dîsa jî vegerin pirsê xwe. Mirov bi çi awayî karê wek gotî wek gotî dilê bavê xwe xweş bike û wî kêmî tiştekî nehêle û dilê wî nehêle û dilê wî xweş bike û bi çi awayî. Yanî ez dixwazim ez bêjim bav kur mezin kir. Ne wê? Û Xwedî Teala di Quranê dibêje wehel cezaul ihsanî illel ihsan. Bav şev û ro weke mûmekê xwe şewitan wek gotî da musteqbelê kurê xwe pêşeroja xwe kurê xwe biemnîne. Û kur mezin bû ma ji xwe ve kur ne ji xwe ve mezin bûye. Bavê wî kedek di ber de daye heta nîghaye vê astê. Îcê bi çi awayî karê qenciya bavê xwe lê vegerîne? Walla Seyda yanî te evaya me got yanî bi rastî jî em herin cem Pêxember aleyhissalatu vesselam em ê vê pirs jê bikin ya Resulallah kare insan meselen fedla bavê xwe lê vegerîn ew tiştê qenciyê pê re kir xwendin, talîm, terbiye, exlaq kare lê vegerîn. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji mer dide xuyakirin mana hedîs inu insan çi qeyse kir xizmeta dê û bavê xwe ebeden nikar fedla dê û bavê xwe li wana vegerîn. Hedîsa pêxember çi sallallahu aleyhi ve sellem la yeczi walidun ew weledun walidehu la yeczi weledun walidehu illa en yarahu illa en yarahu memluken feyeşterihi feyu'tiqahu. Mana ev hedîs ana tune ye, îtaq û koletî tune ye ana. Tune ye, rast. Rast. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje dibê ebeden însan nikar fedla bavê xwe lê vegerînî illa di haletek. Go wî bibin kole, ebdek yani cem hinka wî her bikir û ji niv de wî îtaq bike. Ev tişt çêdibe çênabe. Mana wê çi? Mana wê însan nikar fedla dê û bavê xwe ebeden wa. Yek ev qissete ku lo yani Me ji meşayîx xwe û timî me hez dikir digot yek carek hat cem bavê xwe got bava te ewqa te'b mir dîtî û bi rastî ez dixwazim xizmeta te bikim û ka ji mir bêj tu çi dixwazî ew fedla te ez dixwazim li te vegerîm got wela kurê min tu nikar got na ez karim tu çi dixwazî pere seyaran za got kurê min dev ji wan iştixalê tu nikar ez ji te razî me û te teqsîr nekirî û Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Ne lazim e, ev gotin ji te ne lazim e. Got na ez dixwazim. Kir nekir imhum carek bavî jê re got got ka wer kurê min got çi dixwazî bava çi ji te lazim got her kîlok sêv ji mir bîn. Kîlok sêv ji mir bîn. Wela çû kurik jî ew sêv anî got ka em derkevin. Got wela derketin ciyek wilo Girek. Girek. A cew jî xweş bû go bi hevdû re çûn derketin wê de. Go bavî rûnişt wilo sêvekî derxist û avêt. Û wilo çû ew sêv go ji kurkê xwe re go guher bîn. Çû kurik çû ew sêv anî. Kîloke rabû a din jî derxist û avêt. Dîsa ji kurkê xwe re go her bîn. Çû yani newarê çû ata Ê feqîro felişî yani nema kar carek di do sê ew sêv ew tînin bavî davêj. Tarî yani aciz bû go baba wela terhê min stend. Yani tu çi dixwazî ji min re bêj. Go heyran min dixwest ev rîsalet mesaj ji te re bigihînim. Te ji min re dibêje ez dixwazim fedla. Dizani wexta tu biçûk bû emrê te sê çar sal bû. Çi qeysem te anî ser vî gir û tup ter hebû. Gok. Go. Û te ew tu te davêj û bi hezar cara min çûyî min ji te re anî. Bi bas min xwe dika. Bi sala min çû min ji te re anî û min carekî negotî ji te tu çima wilo ya min xwe bileks ez diçûm kêfxweş bûm. Kîlok sêv belkî sê çar sêva sê çar cara tu çûyî hatî û tu dixwazî tu dibêjî baba ez dixwazim fedla te li te tu nikari kurê min. Eva ye wek dibê yanî ev şahid vê qiset ino bilfiil însan nikare fedla dê û bavê xwe li wan vegerîn. Ji ber wilo tê ji mero tê xwestin îhsan û çi xweş e jê kare xizmeta wan bike. Leno bi rastî jî çi xwe însan li dê û bavê xwe miqate be tu dixwaze yanî rizqê te fire bibe bi Xwedê diriya dê û bav e. Wexta ji te re dua dikin. Mane Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje thelathun la turaddu da'wetuhum. Divê sê kes hene evana mustehîl e Xwedê Teala duayê wan qebûl neke. Xwedê Teala cî dike duayê wan qebûl dike. Yek ji wana Pêxember aleyhisselam gotî el mezlûm. San ê ku zulm û te'darî lê hatî wexta destê xwe hilde Xwedê Teala dibêje we izzetî we celalî le ensurenneke welew ba'de hîn. A di dua dibêje însanê musafir. Ji ber wilo ji sunnet got însanê berê xwe dide sefer mero jê dua bixwaz. Asiya Pêxember aleyhisselam we da'wetul walidi ala weledih. Mero ha ji xwe hebe bera bavê te li te dua neke. Çilo wexta tu pê re qenc bike. Bavê te ji te naxwaze. Ez xwe ji nas dikim tiştê bav ji kurê xwe dixwaze ji xwe re naxwaze. Yani dibê kes naxwaze jê baştir derkeve illa bav Dixwaze kurê xwe jê baştir. Dibêje yanî hingî bav girêdayî bi kurê xwe dibêje carekî wilo yek mesajekî şand ji bavê xwe re. Di wê mesajê rîsaletê nivîsandibû ez qurbana te bim ya bû. Got ev ji te xelî wexta giha bavî got bavî rîsalet ji jê re vegerand got kurê min got got te ev rîsale xwend carek din ev gotin ji min re nebêj. Qurban ji min re nebêj. Dibê çima? Dibê wexta tişkî lasa mehella bi tir çêdibe, got bi Xwedê ew êş û birîn heta roja roj wê bi min re bimîne. Ez te ji bîr nakim ti carî. Lê belê tişkî bi mir çêbibe, salekî di do tê ji bîr bike. Ê însan wexta wilo bi tê çilo fedla wî lê vegerîn seyda. Encex Xwedê Teala. Ji ber wilo dua mero timî Dibê dibê çilo insan xwe nas dike inu salih yan bavê xwe qence diya xwe qence wexta ev insan timî ser zimanî dua ji dê û bavê xwe go hevalê wan ji bîr neke merovê wan ji bîr neke yek hat cem pêxember aleyhi salatu vesselam di zanna wî inu bir el walideyn ya bir a bav di heyata wan tenê go ya Resulallah tişkî man ji bir el walideyn bavê min wefat bû diya min wefat bû fehel beqiye min birrihima şey Pêxember aleyhî selatû weselam got çawa? Got çi ya Resûlullah? Got en tesile erhamehuma. Binerkî merovê apanê te ne kî ne mervê wan timî wan qut nek. Ziyareta wan her, silav li wan bik, hevalê bavê te ne, birê bavê te yî, merovê wan e, timî her cem wan. En tesile erhamehuma. Ve en testagfira lehuma. Rabbî îgfir lehuma werhamhuma kema rabbeyanî saxîra we en teteseddeqa anhuma we en ted'uwe lehuma tişkî din wilo Pêxember aleyhisselam dibêje. Yek ji eshab dibêjim Abdullah ibn Umar bû got carekî dimeşiya dî zilamek ji wir hat. Wexta wî daket ji hesp û çû wî maçî kir û destî jî maçî kir û got ille tu bê siwar bikir li hesp û bilfiil wî siwar kir û çekî li cem wî jî da ew zilam û gelek ihtimam rabû ê pê rabû got got ya Abdullah te çima wilo kir? Yani ev insanekî belkî bi hacetê ev rê te wî gihand malê xelas ya te çima çek dayî te pere dayî niza çi te Got evaya hevalê bavê min bû. Ve semi'tu Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yeqûl inne min eberril birr yanî birril walidên tiştê herî qenc û baş en yesilel mer'u widde ebîh yanî însan ew kesê ku hevalê bavê xwe li wan miqate be evaya birr e tiştekê ecêb e. Ji ber wilo bi rastî jî yanî em tiştê em dixwazin dibêjin çilo bir li walidên iştixaliyê xweş dest pê kir. Berî pere, berî tiştê madiyet pe iştixaliyê xweş, nerînê xweş, muamela qenc, lutf, mewedet ev giş bir li walidên wekî din yanî. Kurik yan keç ferd li ser wan ku xizmeta dê û bavê xwe bikin. Belê Seyda xeleka me jî bi dawî dibe lê em dixwazin bêjin gotina te yî dawî. Tu çi ji beşdara dibêjê di mijara bav de? Di mijara bav tiştê tê bîra me hedîsekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Wek poetîkê, wek wesiyetkê tu li beşdara bikê. Piştî ev hedîs ez ê bera ti carî kur yan keçik nebêje heqê min himberî dê yan bav. Ebeden ev gotin ser zimanê xwe neyne. Ti û malê te û heqê te giş Ti heqê bavê xwe yî û yan diya xwe. Yek hat cem Pêxember aleyhisselam giliyê bavê xwe kir. Got ya Resûlallah inne ebî ictahe malî. Perê min giş ki û niza çi û te'del min dike. Rabû Pêxember got bera bê. Hat bavî wî hat. Got tu çi dike? Çima kurkê te giliyê te dike dibê. Digot ya Resûlallah jê pirs bik. Ew pere dirikî de min ez ser wî serf dikim. Ez li a metkî serf dikim, keçikî xwehî wî serf dikim. Û şe'rek jî got rabû pêxember aleyhisselam hingî yanî aciz bû ji ew kir got ente we maluke li ebîk nebêje wela heqê min li cem te heye niza çi li cem te heye tu û malê te û zarokê te tu giş heqê dê û bavê xwe ne. Tu milkê bavê xwe ye. Gelek spas Seyda te xeleka me zengîn kir. Bi gotinê xwe yî xweş û ayetin Xuda û quwêtîn pêxember silava Xuda lê. Her wiha te xeleka me têr û zengîn kir û em jî gelekî spasiya te dikin ku ev cara di dwaye tu li me dibê mêvan. Înşallah demê pêş înşallah em jî spasiya we dikin û saeta we xweş û Xwedê Teala hafizê we be înşallah û biwefiqîn înşallah em teşekura qenata roj jî dikin saeta we xweş ser vê bernamec pîroz û mubarek. Gelek spas Seyda. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Lê belê bara em ha şiyar bin. Temam. Em nas bikin dê û bavê me li dinyayê mêvan in. Em hewl bidin ku em wa razî bikin. Em bavê xwe razî bikin. Em dayika xwe razî bikin. Em wa kêmî tiştekî nehêlin. Lora dema ku te dê û bavê xwe razî kirin, te Xudanê Îzzetê razî kir. Hê tu li ser hemd û hêlê xwe, hê dê û bavê te li dinyayê. Bi kêrî wa were, wa kêmî tiştekî nehêle, çêtir e sibe got te pajê bi qehvê xwe bikeve û heyhat got fêde bike. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.